Yeketiya Niştimanî Kurdistanê bi tundî bersiva daxuyaniyên serkirdeyê PYD Eldar Xelîl derbarê destwerdana wî di gêşeyên taybet de bi Partiya Yeketiya Niştimanî Kurdistanî da û got ku hûn biçin kêşeyên xwe yê navxwî çareser bikin. Ofîsara Gihandiniya Yeketiya Niştimanî Kurdistanê duh roja şemiyê di daxuyaniyekî de gotinên serkirdeyê PYD Eldar Xelîl red kir û ragihand ku baştir e Eldar Xelîl û PYD destwerdanê di karobarên navxwîyên partiyên din yên Kurdistanî de nekin. Di daxuyaniya xwe de Yeketiya Niştimanî Kurdistanî got ku wan bi xem û matmayekî mezin çend gotinên neguncaw yên Eldar Xelîl serkirdeyê PYD derbarê yenekê de bihîst ku destwerdaneka neqebûlkir ye di karên navxwîyên partiya me de. Her wiha daxuyaniya yenekê de hatiye jî hemî partî û partiya navborî dizanin ku me çi xwasî alîkariya wan kiriye û çend de qurbanî daye. Tevî vê yekê jî em pişt girîkirina doza gelê xwe li seranserî Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê jî berdewam in. Di beşek din di daxuyaniya Ofîsara Gihandiniya yenekê de hatiye ku rexne û tometên Eldar Xelîl yên veşartî yên li ser gomana helwêsta yenekê neheqin û neguncaw in. Yeketiya Niştimanî Kurdistanî ne partiyeke ku helwêsta xwe ya stratejî û nerînê neteweyî li gorî nerînên takekesî yan jî ji ber fişara herêmî diguhirîne. Di dawiya daxuyaniya xwe de yenekê got ku li şûna destpêkirin û gotina helwêstên şaş baştir e Eldar Xelîl û PYD bi hemû hêz û şiyanên xwe hewl bidin ku gelek pirsgirêkên ku rastî gelê me û deverên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê tên çareser bikin û destwerdanê di karobarên navxwîyên partiyên din yên Kurdistanî de nekin. Serkirdeyê PYD Eldar Xelîl di hevdîtinekî de li gel Kanala Rojavaya bi ser PYD ve behsa pirsgirêk û kêşeyên navxwîyên Yeketiya Niştimanî Kurdistanî kiribû û gotibû ku ew pirsgirêk ji ber destwerdana Tirkiye re dane. Eldar Xelîl her wiha gotibû ku siyaseta yenekê ya pêşgiriya tevgera Kurd bi siyaseta Erdogan re neguncaw bû. Ji ber vê yekê Tirkiye di nava partiyê de alozî derxistin û pêşgiriya hin aliyên din di nava yenekê de li ser hesabê aliyê din kir û pirsgirêk durust kir û kêşe jî mezin kir.